Gazeteciler. Ödül töreni. Yılın başarılı gazetecileri yarışmasında dereceye giren eserler bu anlamlı gecede sahiplerini buluyor. Rûdaw malbatek e û di encama vê malbatbûyîna xwe û vê hevgirtina xwe jî, vê tifaqa xwe jî em her sal serkeftî ne û ne tenê li Tirkiyê û li Amedê weke tu jî dizani li derve jî, li derveyî Tirkiyê jî, li Ewropa jî, li Amerîka jî hevkarên me xelatên gelek gelek berz werdigirin. Ez îro serbilind im ji ber ku min ser navê Tora Medyayî ya Rûdawê xelatê girtî ev ji bo min gelek serbilindiyekî mezin e. Ser vê xelatê tenê navê min divisîne lê ev ne tenê xelata min e ev xelata hemû hevkarê min ên Tora Medyayî ya Rûdawê ne. Ji ber vê yekê ez hemiya spas dikim, hemiya hemiya serkeftin dixwazim. Diyarbakir'in. Ew nirxên ku bajarê Amedê nûnertiya wan dike ji bo me gelek bi rûmet in. Ji bo paşeroja me ev hêviyeke mezin e. Şeveke gelekî xweş bû. Bütün hem ulusal televizyonlar, yerel televizyonlar, Kürt televizyonları, Türk televizyonları. Îro li vê derê hemû dam û dezgehên neteweyî û xwecihî her wisa torên medyayî yên kurdî hebûn. Her yek di warê xwe de hate xelatkirin. Komeleya Rojnamevanê Başûrê Rojhilat saziyeke giring e ji bo me rojnamevanan. Yeri var. Bütün Türkiye'mizde gelen bütün illerde turistlerimiz geliyor. Tora Medyayê Rûdaw carna xelatên navdewletî, carna xelatên Bakur û Tirkiyeyê werdigire. Ev yek çi bi destê teknîkekî baş û dîtbariyekî baş û carna jî bi nûçe û peyamên baş dertê pêş û bêguman ev kes bê bersiv namîne. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Amed.